Bike da ku em ji çanda xwe, ji ezdayetiya xwe dûr bikevin. Ji ber wê niha flolorê me yê Şingalê ne tenê li serê Şingalê bi tenê tînê te ziman bibêjê. Belkî gelek şer li Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, Başûr, Rojava jî çêbûna, hemû tînê te ziman flolorê me wek kitabikê, wek tarîxê me ev in. Niha xelkek heye tarîxa wan heye, ama tarîxa me di flolorê me de maye û di qewlên me de maye. Di aliyê olî di qewlê me de maye û di aliyê ê miletê me û çanda me li filklorê me de maye. Ya esas ev bû loma me ev girte dest û desta jê jî bernadin. Yanî ev tiştekî esas ev e. Gelek însan hene niha diçine cihekî belkî heke ne bi vî filklorê me be nikarî xwe bide naskirin. Ji ber ku tarîxa me heta ji jê tê winda dikin tarîxa me. Xwesteka dijminê me ew e ku miletê me nemîne. Ji ber vî tiştî belkî ez karibim tiştê ez pê karibim xizmeta miletê xwe bikim yanî ev jî weke kîtabeka ku ji miletê xwe re bixwendim û ew li min guhdar bibin. Û hêviya min ji xort û keçên me heye ev ê notên ê baş guhdariya a filklorê me yê Şingalê bikin û bi taybet stirhanê qirkirinê û fermana û şera. Her êkî jî li serdemekî belkî her êkî jî di qirnekê de hate gotin. Bi hezarê salayê ferman têne serê miletê me. Û tiştek nîne ke niha bêjin bab û kalê me karin şîretê gel me bikin. Dayik û bavê me karin şîretê gel me bikin, me ji av, ji agir, ji gelek tişta biparêzin. Lê tiştê ew bêjina me ola me yanî ew ola me bi me dene naskirin. Ev tiştekî nehate windakirin ev û nehate windakirin jî nikare winda bikin. Lê çanda me û hewce fermanî hatîne serê me nayînine ziman. Ka ereb nayîne ziman vî tiştî, tirk vî tiştî nayîne ziman, faris vî tiştî nayîne ziman, fileh vî tiştî nayînine ziman. Silav û hurmetê me ji fileh ê me de jî hena ev miletê filehên me yê kurd yanî ê di dir belkî gotina min fêm nekin lê ew nayîne ziman qirkirinê me û fermanê me. Ev tînine belkî ev jî bera harîkar ban ji ber ku ew jî di nêv me de êşîne. Ferman hatine serê wan jî di nêv me de. Niha ez bêjim gelek talibî me yê medresê hene. Çine medresa a erebî tarîx dixwendin. Yanî wextê tarîx dixwendin kengê li medresa erebî de behsa fermanekê kirine. Tarîxa fermandarekî êzidî ya mezin. Lo ma birayê me yê kurd fermandarekî lo însanekî ke hêje bê ku xwe qurbanî miletê xwe kirî weka Şêx Seîdê Pîran kengê behsa wî kirine tarîxa xwe di ereba. Lo tirka, lo faris yekî jê behs nekire. Ew tarîxa xwe yanî niha dibêjim ez talibekî medresê bim ez ê çima medresê tarîxa xwe bi zorê bi min dene guhdarî kirî. Bi zorê. Yanî heger niha min tarîx nexwendî, tarîxa Emer ibn Xettab û Şêx Selîmê Êkê, belkî ez nacih nebim, ez bi ser nekevim li medresa xwe de. Sebeb çi ye? Fikrê xwe bi zorê di seriyê me dikin. A esas ev e. Yanî ez niha fikrê xwe tiştê ez pê karibim, ez ê şerê vî tiştî kem ku ez karibim ji miletê xwe re wek bavê xwe û weke van mamosteyê me Stirhan van ez jî xizmetekê bikim û bi miletê xwe bide me guhdarîkirin. Stirhana me ya filklor nehate çêkirin ez bijim ji kehdekê bi tenê re ji xweşiyê gere. Her yekê jê fermanek e. Her yekê jê fermanek e. Belkî di evîniyê jî hene, ê di xerîbiyê jî hene, her tişt bi renga hemî filklorê me her tişt e. Dermanê her derdî ye filklorê me. Bes ya esas min girtî dest ku ji bi wî rengî bêjim stirhanê me yê dikevin ez gelekî lêkolînê ser dikim û ji dixwazime bînime ziman ê berî niha nehatîne gotin. Gelek jê nehatine gotin stirhanên me yê di filklorî. Têne gotin lê belkî ev 20 sal ne yanî hinek jê nehatibene gotin. Ez dixwazime geleka ji wan bînime ziman ji ber ku herekî jê şerek e û fermanek e. Belê yanî wek gotina te tu dibêjî civaka me êzdî heta niha çi têke pîl ser lingê xwe mayî ev filklorê ê xwe maye yanî êrîşî her tiştê wê kirin qebê diwê ew ê diwê her tişt girtine dest kirina hedef ji xwe re lê hûn wek hunermend wa nehişt ku tesîr li ser hunerê bibe we hingî çi we xwest hûn hunera xwe zêdetir vegêrin. Belê niha min e min gote te stirhana me ye filklor tarîxa me kefte filklorê me de yanî kîtabê me yê tarîxî nînin. Va medreseke me ya kurdî jî heye niha em ez bi xwe çûm medresa kurdî sê sal e dirûfê min neseadan ez bi medresa xwe berdewam bikim heta piştî fermanê jî dirûfê min neseadan piştî fermanê min dixwest ez biqedimînim xarcî yanî miletê me bi berewasî kêm yanî ez biqedimînim xarcî dîsa ez medresa xwe berdewam bikim lê min kîtabik a tarîxî xwendî a medresa me ya kurdî dibêjim mêjo. Mêjo min xwendî ew jî yanî behsa gelek a bi rastî behsa gelek fermandarî kurda dikin û dihêjeyî. Lê taliya a wê mêjoyê jî de. Behsa Osmanê dikirin. Yanî Osmaniya behsa Osmaniya dikirin û behsa şehê Ecem tê de dikirin. Li wir de jî di wê mêjûyê de jî yanî ew jî tiştek bû ku fikreke di serê miletê me dikirin. Bi her rengî dixwazin çanda xwe di nêv çanda me bikin. Û qirkirina çanda me ev tişte hekim destûrê bidin. Ê belê niha jî em straneke dî ji te guhdar bikin. Belê eger destûrî hebe xortekî daxwaza strana ma zîbelekê kiribû beriya ez bêm. Ez ê diyarî çavê wî bikim û heçî kesê asan bikim. Ser çavê te. Ji Xwedê zanime em ê hene serê çiyayê li Badîna me kolek ava kir. Heyroy li min. Ez û her do cave belek mazî cina xwe geriyane li maziya me maziyek li şûna di dûar rakir. Rebbil alemîn mubarek li me salê xilaw celal ser tu kurî bava denîne lawke minî xîzanî belengaza şeva borî de qeba xwe lawike xwe de min qeza kir toba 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 li ber destê navê Xwedê. Kurkê bêje keçê karê xwe bike me her nemazî beleka Loy li min, loy li min. Ez û mazî cîna xwe do çavê bile geriya li mazî beleka Me kom kirine do do sê sê yeka yeka Hecî mazî gel me kom kirî pêş hewaşa xelkê em riya delala qul bû tê re rijiyan. Mazî gel mayîn birine bajarê Qoce Mûsilê min dabûne du dezmana Heke Rebbil Alemîn û barê keremê xelkê delal û xizmetê canê min kir ez ê her do dezmala bavî ji me serê du sê û ya du sê weleka tova tova Hey tova li ber destê navê Xwedê. Hey can. Keşke bêje kuro karê xwe bike me here maziya Loy li min, loy li min. Keşke bêje ez û hevalê xwe geriyabûne li maziya Min ji heval û oldaşê xwe re qetiya li ser min birê dirê kaniyê kêve girte kêvê henekan û lariya. Hecî Mazî ke me kom kirî pêş hewaşa min a qulbûn min par ku reşin dema me têr rijiyan. Mazî ke maîzê bibe me bajarê Mûşê bajarê Mazî di çeqanê bide me di dezmana. Heke Rebbil Alemîn û barê kire me lawke min xizmetê canê min kir kolanê gundê me de ez ê her do dezmala bavîj me bi serê disê weleka disê wiya tova tova nîviş evrê xatûna daka min jê re. Tew tew. Kurkê bêje zê gazî xelkê xwînê dilay mazî cina xwe dikem em nasê. Hey loy li min, loy li min. Ez neva welatê şevik û goran e derdikeve pêşberî canê min kurikê xelkê ser kol û pê xwastê. Rebbil Alemîn û barê kereme bike daîm û daîm bavê xelkê dilalî xîzanî belengaz bê. Xwe ji xêra barê kereme re roja şayan û dawet ez bûma me guharekî zerî heyderî ez ê kezba me ser guhê dostê çep û rastê toba toba erê tu helal e canê min. Destê te sax be û dengê te li dinê be. Belê em bijin dikarî vê stranê hinekê ji me re rohn bikî ji xwe hineka jî ev stran daxwaz ji te kiribû û çima te ev stran diyarî wan kir û sebeb çi bû heke ev stran ji te daxwaz kirin. Li destpêkê silav û rêzên min ji wan re jî hene û heçî kesê ka hesama jî bike Du gênc in yanî keç û kur, her du jî hev du hez dikin. Got çîroka me wekî ya mazî belek e. Got ji ber wê got hêvîdar im got daxwaza me bi cih bînî. Tiştê ez pê karibim ez jî di xizmeta miletê xwe de me. Min daxwaza wan bi cih anî weke kêmasiyek tê hebe ez daxwaza lêborînê ji wan jî dikim û ji wî kesî dikim ew ê ku guhdariya me jî bike. Dest xweş dengê te ji dinê bê. Bi rastî yanî straneke wisanek lê însan tê de dikeve xema de yanî hetanekî de emrê xatûna daka xwe jî re qebûl dike yanî tiştekî ne normal e wisanekî de. Belê niha em pirseke dî ji te bikin. Te got ez wek malbatî me dest bi karê hunerî kiriye. Tu karibî hinekê wisanekê ez ser yekemînê heke li mala we de dest bi karê hunerî kirî û hinekê tu bavê xwe jî ji me re bidiye naskirin wê baş bê. Yekemîn kesê di malbata me de dest bi strangotinê kirî bapîrê min bû. Bapîrê me dest bi strangotinê kir demekî dirêj belkî yanî dest pê kir. Serdemê Biroyê Şerqî hatiye çiye Şingalê yanî wî serdemî bi serdemê Biroyê Şerqî û rehmetiyekî çi Şêx Mûs yanî serdemê van mamostayê me yê dikevin bû. Bes belengazî yanî mes gotineka me Şingaliyê heye dibêje belengazî mala mêra ji bin datînê. Yanî ew î tinê bû ne xwişk bû ne bira bû mecbûr ma ku destê ji tirhanê berde û destê bi şixul bike heta ku zarokê xwe bieyşînê. Bes niha jî yanî 100,000 rehmî li gora wî jî bê neda windakirin ew filklor. Her du kurê xwe daye gotin. Mamê min ê mezin Îlac jî stirhaneka gelekî xweş digot û bavê min jî ji bavê xwe hilgirtin. Her du jî ji bavê xwe hilgirtin û niha min jî ji mamê xwe û ji bavê xwe hilgirtin. Em hinek din pirsinên me mayne, hinek gotinên me mayne û hîn bernameyê me dirêj jî maye. Belê tu wek ciwanekî êzidî, wek hunermendekî êzidî tu çi dibêjî ji vê demê niha re yanî em bêjin van ciwanê te heke nû tên çima filklorê me yê kevn, filklorê me yê Şingalê zêde weke van tiştê du nû dike derkevin qîmet nadin filklorê xwe yê berê. Tu zanî a qîmetdayîna.